Dê ji Hêjaya Alan Hebû endezyar ji Qamişloyê bipirsim. Hêjaya Alan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Boçî nirxê mazotê ew qas zêde bûye yanî ji 4000 lîreyên Sûrî bûye 6200 lîre. Eger çi ne? Bi rastî em li Rojava wek miletê me li Rojava em berê di zehmetîk pir mezin de ne. Yanî em giş zanin baran tune. Tekalîf pir bûne, esar zêde ne, miletê me kar tune, sûk sekinî piştî rêxistina dewletê û hikûmeta Sûrî heme kar li heme bajarê me nî Rojava jî sekinî ye. Di vê dema zehmet de, di vê dema yek li xwe maye heyirî çawa roja xwe derbas ke, em em dinerin rêveberiya me jî qerarek derxist bi zêdebûna mazotê. Ev qerar dikare bêje pişta her kesî li Rojava dijkenan. Îro miletê me gêj bûye. Îro nima zanin wê çawa xwe xwedî bikin. Wextê mazot bilind dibe, heme sila, heme mewad, heme cor neqil, heme tişt di bajara de buha dibe. Heta bi cila, heta bi xwarinê, heta bi muwaselata, heme tekalîf zêde dibin û dibin edaf. Di vir de jî miletê me dipirse, teyib çawa tu mazota me tu didê Şamê û tu li vê de li me buha dike? Ev pirsana di cihê xwe de ne. Miletê me îro di zehmedîkê de ye, berxwedanek kir vî miletî, tu îro tê vî miletê han tu dikafeyîne, tu esara lê zêde dike, berxwedanek pir mezin kir. Di şer de, di qadê de, di heyata xwe yewmî de berxwedanekê pir mezin dike. Ev milet rê jêr nema, wê berê xwe bide ku? Yanî ne ji derve jêr ma û ne hindir jêr ma. Ser hemê musteweyata zehmetî çêbûye. Ser mustewa ser mustewa heta xwendinê zarokê me bê xwendin man. Ser mustewa meîşetê kar tune, mazot tune. Ana el emn el ğîzaî di Rojava de di xeterek pir mezin de ye. Gelê rêveberiya me li xwe vegerin. Ev qerara we şaş e. Jê vegerin. Mazotê Daxin nîvê wek berê yanî daxin kêmî du hezara heta ev miletaya karibe bieyîşe û karibe heyata xwe derbas ke saet bi saet em nabê roj bi roj. Belê. Hêja Ala, rêkeftinek çêbû bi hinartina mazotê û gazê, gaza sirûştî di navbera Rêveberiya Xweser û Desthilata Nûkiya Şamê bi tanker bi kamyonan dihête rewanekirin. Boçî xelk baca vê rêkeftinê bidetin? Boçî ev berhemên sirûştî, ev çavkaniyên sirûştî bibine barê giran bo xelkê wê navçeyê? Ev biryar pir şaş e. Belê, weke te kerem kir, yanî ana we hiseta Şamê ji neftê weda wana. Teyib, ev hiseta han hûn ê bên ji ji pişta miletê xwe derxin û ji pişta feqîrê xwe derxin. Ev biryar pir şaş e. Divê hûn lê vegerin û divê hûn bilez hûn hûn qerarekê derxin, hûn mazotê daxin bi nîvê heq, hûn daxin bi 10,000 û kêmî 10,000î. Yana wê milet Vaye ez ser vê qenata 24 ez ji we dibêjim wê milet gelekî aciziya bike û wê derkeve heta îtîsamata û muzaharata jî. Baş e. Ber çi hûrguliyên vê rêkeftinê di navbera Rêveberiya Xweser û Desthilata Şamê xelk nizanît? Çi beramber çi? Boçî mazot li bazarên Rêveberiya Xweser kêm bûye ku zêdetirî 70% ya çavkaniyên sirûştiyên xaz û gazê ji navçeyên Rêveberiya Xweser e û xêr û bereketayê boçî bo xelkê wê nebît. Boçî xelkê wê nizanît naveroka van rêkeftina çi ye, sedem çi ne bazar giran dibît. Bi rastî bazara giçê dibe yanî teban em bi nîhayê Rojava jî em jî ji welatê Sûrî ne. Yanî em nabêjin her tiştê rêveberiya me şaş e. Teban wê ana wek dibe îtîfaqat çêdibin, îtîfaqatin emnî ne, eskerî ne, îqtîsadî ne. Bi hikûmeta Şamê re vaya tiştekî mentiqî ye û tiştekî yanî mefer jê tune yanî em tabiê vê dewletê ne. Her divê îtîfaqa çêbibin lê em etebê datînin ser rêveberiya xwe ino li miletê xwe li wa miqate bin yanî dexla ferd li cem xwe nas bikin dexla her kesî ne deh 15 dolar e ev kesaya ka wê çawa bieyîşin. Yanî dîrasatê xwe çêkin, hesabatê xwe yî mentiqî bikin, bera hemê we xelkê we be, muwatinê me be li Rojava. Ema îtîfaqatê hikûmeta Sûrî ev ekîd in, yanî evaya rev jê tune, yanî em nikarin muatebê li îdarê bikin. Divê teban em tabiê Sûrî ne bi nîhayê. Wê her îtîfaqiyat hebin, lê li mesleha miletê xwe û Rojava binerin. Bi dereca ewil. Baş. Hêjaya Ala, anha ji bo gelê me li Başûrê Kurdistanê hem Rojhelat heta Bakur mumkin e nezanin 4000 lîreyên Sûrî dibine çend, 6200 dibine çend. Ka em behsa mûçeyê bikeyn, ew mûçeyê Rêveberiya Xweser dide te fermanberê xwe, muwazifînê xwe çend e û li gorî nirxên bazaran aya hev digirin? Na bi rastî yanî ke qîmeta lêra Sûrî ew jî wilo tune lê em karin bêjin ana 6000 dike 55 sint ji dolar dike 55 sint ji dolar bi rastî reqemek pir mezin e yanî Ne bes ana evaya mazotê wê ana in'ikasatê es'ara ser heme musteweyata wê ana bilind bibin, wê es'ar bilind bibin ser heme musteweyatê wek me got ğîzaî û cil û muwaselat û neqil wê her tişt ana wê buha bibe. Yanî ana mazota me em karin bêjin car û car û nîvekê zêde bû wê ana in'ikas bibe ser heme es'ara. We bîma eno muraqebe tune Muraqeba sûkê û muhasebe ne li wê dereca metlûb e, fe tucar wê es'ara ana bikin du taq û sê taq. Ji ber tehekum bi sûkê tune. Yanî kêmasîk îdarê ji di vir de heye ino ew reqabê li cem wêna gelekî zeîf. Belê. Hêjayê Ala Hebo endezyar ji Qamişloyê gelek spas. Bila Xwedê harîkar be. Spas. Spas.